1960 bû. Payîz bû. Zarok bûn em, 500 kulîlkên. Qîrîna zaroka êşa dilê dayik û bavan. Her wiha bêhna şewata laşan li her çar aliyên Amûdê bela bû. Bûyera Sînema Şehrezad li Amûdê her sal di heman dîrokê de 13 meha 11 sala 1960 xwe di mejiyê gelê Kurd de bi bûyerek bi êş xwe dubare dike. Çawa agirê sînemê çêbû, sedemê agir çi bûn, bi çi encamê bi dawî bû, hemû pirs in û di serê Amûdiya de bi bersiv in. Za bi dizî. Navê min. Xumandî duman kefenê spî. Zivistana mirinê pêtên ji cehennemê. Digiriya sî. Hate gotin ku di wê demê de ku rêveberê polîsê navçeya Amûdê biryarek dabû ku hemû şagirtê dibistana bi awayekî îcbar biçin sînemê û li fîlmê Şebeh fî Muntasefil Leyl temaşe bikin. Ev biryar hat ku piştî ku bi rêveberê dibistanê Amûdê re civiya. Wê çaxê qaşo ji bo alîkariya şoreşa Cezair bû, di sala 1954 a hetanî sala 1962 ya ku li dijî Frensa li dar bû. Xwe vemirandin bi çarîkên tariyê rûyê xwe nixumandin. Hey! Ez Mihemed Emîn Ebdselam ji wan kesê ku di sînema Amûdê de ke zarok bûn em çûn hundirê sînema piştî nîv saetekê ku fîlm şixulî xortekî bang kir got herîq me li pişt xwe nerî ku agir heta em li xwe fitilîn agir li me fitilî û perde şewitîn û agir avêt texta em çûn devê derî zarok li devê derî Kom bû nema derî vebû. Ez ketim hundirê dikanê, ji hundirê dikanê de piştî gi seqif hat xwarê, alem wilo li devê derî xuya kir. Hevalek ji min çelengtir bû, ewî baz da berî min, min jî bi dû di baz da û bi vî hawî ez ji hundirê wê derketim. Kirê nemiran, mêrxasî, dilnermî û evîndariya Mihemed Seîdê Dekorî, Remla. Çîroka her êvarekê ku dayikê zarokê xwe li ber dilûran. Li Amûdê di sêzdeh meha yazdan de di sala 1960 bû filmekî bi êş ku li ser rûyê erdê hemwelatiya şopand. Di bûyera sînema şewitî de ji 280 hetanî 283 zarokî hatin şewitandin. Li gorî şahidê wê demê ku sînema her car karîbû pêşwaziya 200 zarokî kiriba. Lê piştî ku gelek caran fîlm ji bo şagirda hat dubarekirin, di cara herî talî de 500 zarok derbasî sînema bûn û bi agirê bêbext hatin şewitandin. Herî dawî dema ku behsa sînema şewitî ya Amûdê tê kirin, helbet bi minetdarî giyanê şehîd Mihemed Seîdê Axayê Deqorî û gotina wî tev de zarokê min in di dema şewata laşê zarokê Amûdê nayê jibîrkirin.